Eymen Seyfiddîn, derçûyê Pişka Boylucî li Zankoa Zaxo. Piştî ku ez texerric bûyim min ferz zanî ez ji biyavê xwe dernekevim. Ji ber hindê ez rabûm bi çêkirina cihekê taybet qulaçkeka malê ku ez bişêm ew barê min xwendî ez tê de bişêm berdewam bim. Min divêtin ez wî tiştî bînim wicûdê ew ê li vêrê ney, ew ê li vêrê dest talaba nekevît, ew ê li vêrê dest hikûmeta me nekevît. Ez bişêm tiştekî bînim wicûdê ku ji derve veguhastinê bo Kurdistanê bi zehmet bî. Mûmyakirin çend qonaxeka derbas dibît. Bo nimûne dirûstkirina mişkekî gelek sinayî dirêj dirûstkirina masiyekî. Tanûkê em şiyayîne 15 sampila bi qutabiya çêkên qutabiya berdest kirine bo Zankoa Zaxo. Herwesa qutabiyê ji derveyî Zankoa Zaxo jî taleb kirine û me bo virê kirine bo zankoyê ji derve. Li şûna talebe ji sampila ji derve taleb bikin em li vêrê dişên Kurdistanê kualitiyeka berz û zemanê jî digel deyn û bayekê erzantir ku taleba berdest kên. Da ku ez bişêm karê mûmyakirinê û peykersaziyê bikim ez pêvî komeka keristên zanistî û tibbî û kehrebayî û paqijkirinê û heta ji lehîm û darsaziyê bige ta exîrê. Li vê esra me bi dirustkirina serê dînosorekî ji cûrê Tyrannosaurus rex ku ev e hecmê wî tebîî ye li dîfan vedîtinê hatine dîtinê dînosorî heta nike. Esra bû me bi dirustkirina vî dînosorî ji sifirê ku ji karê lehîmî û fomê û dîzaynî hemî me bi xwe kiriye nike de di qonaxê dîmahîkê de ku rêja 60 sedê derbas bûye. Ev rêja me jî xwe dihez dike li havîna bê di dest pê kem û dibite êkem nimûne li Kurdistanê înşallah. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Selam aleyküm. Kerem. Qaidekî çêke. Tamam. Tamam. Çend bî? Min bilbilek hebî berî çend salekan gel min jiya. Ew bilbile mir nema. Min got da ku ez çim şiklê vê bilbilê ji bîr nekem û ev bilbile her def min mîntin ev rikem seredana kakeyê me niya kirî ku bişêtin bo min mûmyaya vê bilbilê çê bikitin û ez li def xwe her li bigirim da ku her li pêş çavê min bit û ez vê bilbilê ji bîr nekim. Ev rike kakeyê me dibû me semplekê ji wê bilbilê çêkitin.